Dem baş temaşevanên hêja Sînemeş bernameyeke nû em bi we re ne. Îro mêvanekî min hêja heye em ê wî re ser zêdehî em ê ser belgefîlman biaxivin. Ji ber ku xwe jî belgefîlma dikişîne mêvanekî min hêja wek gotibû Ekrem Heydo mêvanê me tu xêr hatî ser çavan. Bernameyeke nû me got em pêşberî we ne em niha li vir Mêhrîcana Fîlm Amedê jî dimeşe em Mêhrîcana Fîlm Amedê ne li vir qedera 45 Belgefîlm têne weşandin, em ê kurtahî dîmenên Fîlm Amedê jî vê beşa xwe de we bidine nîşandan. Ez dixwazim destpêkê xêratina te bixwazim Ekrem tu çawa yî? Sax be xêra Xwedê te be baş î. Bi rastî em Amedê ne îro Mêhrîcana Mêhrîcana fîlm fîlmê belgefîlman e rojên girîng in ji bo me ji ber ku em jî belgefîlma dikişînin tu jî dikişînî. Ez destpêkê dixwazim piçikekî Belgefîlma te ewil. Çikî em wê dest pê bikin piştre zaten te fîlmeke nû kişandiye em ê zêdehî li ser wî bisekinin. Helepçe. Tu dikarî piçikekî behsa Helepçê me re bikî. Yani wek film him wek film him wek bûyer Helepçe bû perçak jiyana min şexsî. Te dît berî ez film bikişînim, ez bawer im Kurdek tune ye û Helepçe jê re ne zîmbolek e, ne cihekî dilê wî de girtiye. Lê piştî min film kişand bû bi rastî bû perçak ji jiyana min ji ber ku ev yani 2009 de zêdekê min dest pê kir, 2011 de me derxist holê. Heta ana jî yani Helepçe Tevayî salvegera wê zarokên wî wendayî dîsa hinek nû hatin dîtin. Yani ez bawer im ev tiştekî bi jiyana me re bi hetanî me re sax be jî ev tişta wê berdewam bibe. Ez gelekî yani cihê tiştekî belkî cihê dilşayiyê jî ku min ev film jî çêkir yani rastî ji bo min Min xelkê Helepçe nas kir, min insanê xwe bêtir nas kir, min xwe min xwe bêtir nas kir. Ji Helepçe gelek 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 hêz min girt. Yani Helepçe filmê min belkî ez gelkî şensekî min hebû ku min Helepçe wek filmê yekemîn min hilbijart, ez vî filmî çêkim, belkî bawakî din min dest pê bikira. Yani bi hêzek pir xurt Destpêkirina min û çêkirina sînemê çêbû. Yani ez çiqasî behsa film bikim, çiqasî behsa jiyanê bikim, ez ê spasdariya xelkê Helepçe û kesên ê di film de beşdar bû ev wek bê fedlê wan li ser min ew ê tim hebe hebe. Yanî bi rastî erdingariya Kurdistanê û Rojhilata Navîn dinihêrin zêdehî qetlîam û komkujî li ser civaka heye, zêdehî ser Kurdan heye. Ji ber ku çar parçeyê Kurdistanê çar aliyê çar dewletan ve hatiye dagirkirin û ew jî qetlîamê li ser Kurda dikin. Lê pirsgirêkeke me aha heye em vê van êşê xwe yê mezin van qetlîama van komkujiya nikarin bi têra xwe ji cîhanê belav bikin. Yanî pirsgirêkeke me wisa jî heye. Yanî îro em dinihêrin em ê belkî behs bikin Enfal çêbû 182 000 Kurd gorî hejmarên fermî kes hatin kuştin lê sankî qet nehatiye kirin. İşte Helepçe çêbû sankî qet nehatiye kirin. Îro Sûr çêdibe, îro Şirnax çêdibe, Cizîr çêdibe sankî qet nehatine kirin. Lê Helepçe wek te jî anî ziman, wek te yekemîn fîlma belgefîlma Helepçeyê kişand û Helepçeyê bi rastî bi zêdehî festîvalan de hat nîşandan û dengek jî veda. Yanî piştra kesên ku nû Helepçe nas kirin. Ez dixwazim tikekî bertekê wan çawa bû? Îşte tu çûyî Dubayê te Helepçê xelat girt û Êlihê xelat girt, cihên cuda cuda xelat girt û zehf festîvalan da jî hate nîşandan. Yê ku cara ewil yanî qetlîam komkujiyeke ewqas mezin cara ewil nas dikirin bertekê wan ça bû? Yanî çi feyda wî nasandina Helepçê çêbû fîlma Helepçê ez dixwazim muhîm be. Yanî bawerim yanî du alî heye. Aliyê Kurda heye. û aliyê navnetewî heye yanî kesên ne ji xeynî Kurd hene. Nava Kurda de te dît Kurd zêde kêm Helepçe nas dikin lê piştî fîlm dîtin piştî eleqedar bûn nerîn hat guhartin hinekî. Yanî timî wênakî taybet yanî çarçewak taybet ji Helepçe re di hişê însanê me de heye. Salvegera Helepçe heger dîmenê Omerê Xawir bi li gel ew bêbeka wî heger ew kesên kuştî bin. Ew dîmenena ew wênena timî dubare dibin. Ew dubarekirin jî bûyî wek bê tiştekî wek seremoniyekê yanî wek şînekî tê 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 naskirin Helepçe. Min li jiyanam li çîrokê jiyanam zor narehet nîyim çûn xwe xaste xaste xwe hîç muşkile nî. Duayem jiyanê min sext baş ya murte min bes lem xwe şükür şekrê xwe ekim hîç ferqî nî. Mesele ew ez ke sunne ya şîe ferqî nî hemû kes xwe re perest. Ela mesîhî, yehûdî, sunnî, miselman hemû. Bes xwe re binasî. Heqê xelko binasî wekû ewe ne. Seddam em got men miselman im. Belam heqê xelk 5000 kes kuşt. Ewe miselman nî. Miselman kê biman însan nî. Seddam însan nebû. Elî Şimyeyî însan nebû. Û kesayê îtêrî ke yarmetiyê Seddam û Elî Şimyeyî dide. Ewe însan nîye. Pîş ez in ke însan dîn de şibeşe bed însan biş. من خۆم شاید زۆر تورە نیم من عەلی کیمیایی سەدام هەموو را ئەفم کنم بۆ من بەڵام ئەگە حەزەکەم کە عەلی کیمیایی یا سەدام ئێدام بشه لەبەر ئەوەس کە کەسی ئیتر بزانە کە عاقبەت سەدامی عەلی کیمیایی ئەوەس کەسی ئیتر این کار نەکەم من خۆم بە شەخسە ئەفەکەم من حتی ناتوانم یەک مورچە رو بکشم نازانم عەلی کیمیایی و سەدام چۆن ئەتوانن 5000 کەس بکشن من یە مورچەم ناتوانم عەلی کیمیایی کە باوکەمان براکانمان خوشکمان کشته من ناتوانم اصلا شاید یک خش یه خراش یه زخم بهش وارد کنم من وکو ئەوە نییە من ئەفش میکنم بەڵام لەبەر ئەوە کە کەسی ئیتر بزانە کە عاقبەت عەلی کیمیایی سەدام ئەوەس عاقبەت هەر کەسی کە زوڵم بکە ئەوەس. Yani wek şînekê tenê tê naskirin. Piştî film dihat dîtin ji aliyê temaşevan ê Kurd ew nerîna wan ji wê şînê re hinkî dihat guhertin. Baweriya wan bi mirovên Kurd, bi mirovên Helebce dijîn dihat, nerîna wan ji wan însanan re dihat guhertin. Însan ne tenê şînê dar dixin û li xwe dixin û gazina dikin. Na mirov ne li ser xwe ne, li ser nigê xwe ne, li pêşeroja xwe dimêze dikin. Wek min got, min hêz gelekî ji karakterê film girtin, ji xelkê Helebçe girtin. Bawerim ew Karakterê film Elî bû ez bawerim ne? Elî bû Mamosta Fexreddîn bû. Her du jî karakterê Mamosta Fexreddîn bû. Her ew çi hilbijartin? Ew karakter Te ça nas kir, te ça hilbijart, ça pey wan ketî, şopa wan ketî? Yanî min biryar da wexta dît min got ez ê film çêbikim li ser Helebçe min biryar da ez li çîrokekê digeriyam. Min dixwest çîrok bi mijarekê ve girêdayî bi kêm xelk nas dikin. Mesela dît 300 400 zarok winda bûne heta ana kes nizanibî ciyê wan ku yî şopa wan kêm hinek dajon hinek. Kêm hatin dîtin, pir kêm. Min mesela Elî yanî hetanî min dest bi çêkirina film kir lê min çîrok nedîtibû. Salek zêde kişand hetanî Elî hat holê. Elî tune bû wexta min dest bi çêkirina film. Bi wexta min biryar da Elî tune bû. Elî ez bawerim di 2009 de bû. Di wê salê de te dît min di rêya medya re rasî bû. Ji ber ku ez Wexta min dîmen kişandin ez carekê li Helepçe zêdeyî mehkê mam, min gelek detays kişandin. Min çîroka a li gorî ez dixwazim min nedît. Em min got ez ê dîsa carek din werim, ez ê di dem bidim xwe hetanî ka ez li çîrokekê rast bêm. Min kesekî din jî dît, min ew jî di riya medyayê re min ser wî xwend, hinek pêşniyar hat kirin. Ew jî kesekî ku nigê xwe winda kiriye. û beşdarî maratona li dinyê gişî dibin. Ala Kurdistanê paş xwe ye. Ningê xwe li ku nakirê disa şer de. Di ew bûyerê Helepçe de tê vî awayî bê çîke bê nigê dira protez wana. Yani ala Kurdistanê timî li piyê wî û mesela navê Helepçe yani ji New maratona New Yorkê dest pê dikir li gelek ciyê din Ji ber ku komkujî Helepçe bi Bala dikin navê Kurdistan birik. Ew kes bala min kişand min got ez ê wî çî bikim. Hîn min têkilî pê re nekiribû. Yani min lêkolîn dikir. Min ew jî di wê demê de zarok bû. Lê min min xwend min got va xortek hatî vegeriyayê ji Îranê li dû bavê xwe digere. Min got ez ê tam ez ê herim bibînim ev kî ye. Min kemêra rakir ez çûme wê de min Elî dît. Wexta me Elî dît, çîroka Elî dît bêtir dît wexta me re şexsî hevdû nas dike. Pir min kişand Elî insanekî him jî birêk û pêkê him jî jî çîroka wî yanî hingî ewa ecêb nayê bawerkirin yanî dît gelek tişt ne hela yanî malbatek li Helepçe nemayî û tade lê nehatî kesê wê neçûne. Îca di wê naskirina me Elî de hîn malbata xwe nas yanî hatibû dê bavê xwe an jî hinek ji malbata yekê yên sax bigerê hîn nedîtibû pênc malbat lê dibin xwedî her yek ji wan malbatan hêvî dikir ku ev kesê wan ê wendayî kurê wan ê wendayî vegeriyayî. Îca min got ez xwazim wan malbatana jî bibînim. Ez malbata yekemî em çûne cem wan malbata mamosta Fexredîn bû. Ez deh deqa piştî ez mamosta Fexredîn re rûniştim axivî min got film eger mamosta Fexredîn bê erê filmê min temam dibe yani. Yani filmê min bi karakterê Elî tenê têr nedikir. Rast. Ji ber ku Elî sê meh û nîv bû zarok bû di pêçekê de bû winda dibe. Li Îranê û wek kesekî Îranî mezin dibe, xwedî dibe li cem malbatek Îranî. Çend saliya xwe fêr dibe, hîn dibe ku ew ne ji Îranî ye, Helepçe ye û. Bi zarokî jê re dibêjin. Elî şeş heft salî bû, heşt salî bû yanî tê hişê xwe zarok te dît heft heşt salî ye jê re dibêjin yanî. Malek pir camêr bû, gelekî yanî mirov bûn. Jê re dibêjin yanî ta tu Tu ne wek bêj xwîna me yî. Ema tu ji xelk ji Helepçe bû kesek wê çaxê li te jî nekir lê tu ji malê yî tu kurê me yî. Jê re dibêjin bi zarotî loma Elî wexta mezin bûyî jî bi wê bi wê mesele bi wê zanebûnê mezin bûyî ku ew koka wî ji Helepçeyê ye yanî. Kesek kesekî sax nemayî li ser wî esasî çî dibe 21 salî bi vedigere. Ez kurt dixwazim ew jî bikim yanî dema ku tu Helepçe kişand Zor zehmetiyê ça derketin pêşiya te, tiştê ku te xwest bikişînî te gişt karibû bikişînî yan hin astengî derketin pêşiya te. Kurt eyê bêje piştre em ê derbasî fîlma te nû bibin ji ber ku Helepçe zaten zêdeyî hat nîqaşkirin û ez bawer im zêde kes kesê ku name temaşe jî dikin belkî fîlm temaşe kirine û derheqê fîlmê de jî agahdar in. Ez zêdeyî dixwazim dem bidim fîlma te ya nû. Kurtayî tu wê me re bêjî piştre em dest bi fîlma te nû bikin. Li ser? Li ser Helepçê û tema te dikişand Helepçe. Zehmetiyên Te hemû tiştê ku xwastin wê fîlmê de cih bidî te karibû bikişînî yan hin zehmetî derketin pêşiya te? Belkî zêdeyî tiştê min dixwestin jî derfet min destê min ketin. Yani wek got ez şensê min gelekî hebû ku min Helebçe dest pê kir ji bo ku em bêjin Kurdistan di bin hêza Kurda de bû. Helebçe nema dagirker ne tê de bûn. 21 sal derbas bûbû. Ya dijî wexta Elî min dît, Mamosta Fexredîn min dît, yanî camê re gotin çi ji me tê xwestin em em hazir in. Tirsa min ew bû te dît ke ku li ber kemîrê nexwazim biaxivin. Taybet kesekî wek Mamosta Fexredîn ku zarokî pênc zarok yanî di sê destê wî de wefat kirin, du du winda bûne. Min rêz ji wî tiştî re jî gelekî digirt yanî min ez gelkî bi çîk diçûm Mamosta Fexredîn min digot yanî heger tu nexwaze tu çî neke em qet ne ne girîng e ez vî filmî yanî tu tê de çî bike lê wî digot yanî got na digot madem mesela zaroka ji ber ku ew wî wenda ev zarokên wenda kiribû karê xwe yê jiyanê yanî di hunera xwe de di jiyana xwe rojane Ya dijî rêveberiya sînemê li Silêmaniyê camê re ew jî ji alî lojîstîk arîkarî kirin. Ez tev digeriyam hinek li Helebçe ji mala hunermenda bi min re bû timî. Dost dostê min gelekî li Helebçe hebûn dibe ku ez 2004 jî çûbûm 2007 jî çûbûm. Lê zehmetiya a herî bi min giran bû. Ku ez dîsa wek bê derd û kulê wan dîsa birîna wan vekim li pêş kemîrê pir nerehet e. Yanî pir nerehet ji bo kesekî film çêdike ku insana dîsa tiştekî gelekî pê êşiya bin ku dîsa wî dîsa dubare dike. Dîsa dubare dike. Yanî wek tu bê me re nexwaz dîsa insana bêşînî yani êşa wan dîsa bîni bîra wan. Lê ji ber ku ew tişta ji cerga ji danê sibê heta êvarê timî bi wan re yî alî min kirin ku ew êşa xwe li pêş kemîrê bawakî ku temaşevan jî li dinyê ihsas bibin pê. Ez bawer im yanî xurtbûna film, başbûna film jî bi bi ew têkiliya Karakterên film bi min re kirin. Ew têkiliya diyar e. Û ew têkiliya a herî xurt e di film de. Yanî em ketin detayên gelekî biçûçik di bûyerên wexta çêbûn, di bûyerên jiyana wan de, di mesela Helebçe de, di windabûna zaroka de, di kuştina xelkê Helebçe de. Ketin detayê herî tenik, detayê herî kes ji keskî re negotine. Dilê xwe vekirin ji min re, ji min re min jî heta ji min hat Ez pencerek bûm ji dilê wan re û ji cîhanê re vekim. Yani ew tiştê ez karim bêjim. Belê niha em ê fragmana fîlma Bihuşt temaşe bikin. Piştra em ê ser fîlma te ya nû em ê piçkê guftugo bikin behsa fîlma xwe ya nû bike. Ji ber ku min temaşe kir ez ê hin pirsan jî te bipirsim. Belê temaşevanên hêja em ê niha fragmana fîlma Bihuşt temaşe bikin. Piştra sohbeta xwe bi Ekrem re bidomînin. يعني ترجع ترجع ذكرياتك 30 سنة لورا. اي والله كنا على طول يعني احس كنا عيله واحدة. وأيام الطفولة بالمدارس نحن والشباب أيام حلوة أولي أيام الطفولة. Ya wala em vegeriyan cê xwe berê ev ciya anê dibên kirşa ev suretanê me vekirînê berî 20 salan bê dera. يعني مكونات ايه سري كعنية تقريبا دفي سورتين موجود بون يعني. الجزيرة فيها خير وبيها كل شيء بس الشعب ما كمش ايده. اخوكم المجاهد عز الدين الفراتي واخوانكم كتيبة عز الدين الصياد من حسكة راس العين تكبير الله اكبر الله اكبر الله اكبر. من هذه العلاقات الغذائية ناخذ علاقة ايش؟ الافتراس. الافتراس هي عبارة عن علاقة شو مؤقتة تنتهي بايش؟ بقتل الفريسة من قبل شو؟ من قبل المفترس. الله أكبر تحرير مدينة رأس العين. اللهم ثبت ثبت الله أكبر الله أكبر. الله أكبر رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Belkî ew gelkî şevala hez dikir û gelkî mîvana hez dikir. Sîpanê qelema bavê xwe rakişand. ناس قصاصين وناس خفين شغلات ما تنوصف هذه. عندي بنت أخاف عليها كتير، وين بدي أهرب فيها وين؟ كل إنسان يسيب أصله. لا ظلمنا حدا الحمد لله. يشهد عليه ربي. Piştî 20 salan ez cara yekem dîsa bajarê xwe dibînim. Merhaba ji te re. Çawa ye heval? Hela hela. Doriya serê te min dişit. Tevle xelkê wê bi erda wê bi taxê wê bi herdê. والله يا اكرم والله ذكريات ما تشتكي عيدينا شو ذكريات دنيا خذ كانه بوي دوي ها انا بوي عمري 15 سال كانه دوي. مثلك هي بعربي دبي الجنة من غير ناس ما تنداس. Belê temaşevanên hêja Ekrem dîsa em ê sohbeta xwe Ekrem re bidomînin. Ekrem niha fîlma te nû heye. Dîsa aslında dişibe piçikekî Helepçe ji ber ku dîsa tu karakter re dişopînî. Lê ew karakter wêneyek ser wêneyekî zarokatiya te jî hatiye kêşandin û tu ser wê wê wêneyê belgefîlmekî saz dikî. Aslında ne belgefîlmek tenê serê xwe yanî mirov bêje belgefîlm ji ber ku min not yek deqe bûne wisa min temaşe 104 deqe bibore. Me temaşe kir û li wir yanî zarokatî heye, zarokatî bi tevahî jiyanek heye, serê kaniyê, rojava, pişt re wêneyek dertê holê û wêneyek her kes çîrokekî xwe derdixe holê. Tu jî wan çîroka cuda cuda dişopînî. Bi rastî jî mirov dema temaşe dike mirov dizane ku Rojhilata Navîn çi dibe, çi diqewime yanî fikir ça çê dibin û şer ça çê dibin yan jî cînartî çi ye, hevaltî çi ye mirov ez xwe ser navê xwe wê fîlmê de zêde tişt sûd vegirt. Ê tu jî rojavayî, tu jî Serêkanî. Ez kurtayî dixwazim piçkek ser, behsa Serêkaniyê ji me re bike ji ber ku Serêkanî qedera sê çar sale pir rojevê de ye jî. Û te jî ser belgefîlm Bihuşta min çêkir. Dîsa karakter gorî min karakterê yekemîn ez bawerim Ara ye li wir. Ne wisa Ara hema hema çîroka hemû kesan e li wir. Ji ber mişext dibe piştra tê diçe Ermenistan diçe tê Tirkiyê diçe Ewropa. Ev fikir ku derkete holê û te çiqas demî da kêşand ev fîlm û çawa bû gorî dilê te bû an na? Film piştî bûyerên li Serêkaniyê çêbûn, êrîşên destpêkê li herêmê çêbûn, ji xwe li Serêkaniyê dest pê kirin. Dawiya dayê me dît li ku sekinî, li Şingalê, li Kobanê sekinî. Nêt jî ew bû Serêkaniyê dagir bikin, Serêkaniyê talan bikin. Wek mesela çawa serê Şingalê wisa hat Kobanê xera kirin. Nêt ew bû yanî. Bi wê hêzê hatibûn, bi wê fikrê hatibûn. Lê hesab nekiribû qet ku li Serêkaniyê biryara wan ya ewil li Serêkaniyê bişkên. Bûyerê Serêkaniyê tê 2012 bû, dawiya salê bû, çêbû. Ez jî wê çaxê li Amedê bûm, dixebitîm bi dost û hevalên vê dere akademiyê de. Me bihîst te dît hinek tê xelk koçber bûn, gelek hatin serxetê vî alî, li wê Ranşarê bûn. Min got ez ê herim hinek dost û hevalê me, cîranê me li wê de kevin ez wan bibînim. Şexsî yani film ne di bala min de bû. Min xwest ez tişkî çê bikim lê hîn tam ne zelal bû yani. Hevalkî min birîndar bû, çiçan bû di nexweşxana Wêranşarê de bû. Ew ne li gel şervana bû, ne li gel kesekî sivîl bû, li wê ortê. Nêzîkî tara Ereba û tara Kurda li hember hev duê ortê de ew birîndar bû. Yanî nav du şer Di nav du şera de çekan di serê wî de teqiya. Wî dît yanî wek şirîta filmekî bîranînê me giş hat bala me 21 sal zêde wî nedîtî. Yanî tiştî wê bi Helebçe ve girêdayê mesela 21 sal ez 20 yani 20 sal zêde ez venegeriyam Serêkaniyê ez dîsa wiha hevalan dibînim Elî jî 20 sal vedigere li çîka xwe yani ev ev tiştana hinekî paralel paralel tê de heye. Wexta min wî dît dît me re hevdû dibîne me re pirs dike filan kes çi dike êdin çawa kiriye behsa çend kesa kirin ew wek bêje ronahîkê şêm de çî bû vebû wênak hat bala min ji wexta ji ji Kurdistanê derketim ji Sûriyê min sê tişt tenê bi xwe re birin. Hinek romanên Kurdî bûn, pirtûk bûn. Hinek kasetên muzîkê Muhammed Şêxo bû, ciwan bû, ewe bû. Û dora du sit foto hebû, du sit wêne hebûn. Yê minî min dikişand bi malbatê de yan şexsî bûn yan kaniyên serê kaniyê bûn. Yek film jî min li wê de min dora sî çel wêne min ji dibistanê re ez û hevalên min bûn. Lê wênak tenê em giş zêde kêm em giş li ser bûn di aksiyonê de bû. Ew wêne bala min de ji xwe timî hebû. Lê tam ne diyar bû, ne zelal bû ku çawa bû. Ew wêne hat bala min. Wek sînaryo di wê wênî de hazir bû. Yani wexta ew heval behs dikir, behsa wa kesana dikir, min hêdî hêdî wek bê tu sînaryokî binivîsîne di wê di wê gavê de yani. Min got tamam yani tiştekî di çarçewa pir biçûk de mikrokosmosa a serek eniyê giştê de ye. Ya Rojhilata Navî gitê de ye, ya Mezopotamya gitê de ye. Ez vegeriyam Berlînê, berî gişê ez çûm ew suret dîsa te xist, min awaya dît. Min li wî suretî temaşe kir, kesê li ser, kesê ne li ser. Forma suretê de yanî em çawa hinek di aksiyonê de hinek tam rûneniştine. Yanî girsayek wa grover li jora wê logoya Be's heye, logoyek nasyonalist e, nejadperest e. Grafîta a Hafiz Esed li pî wê ne. Yanî wek bombakê bi min û ew bomba dest ya henarok hat anî bîra min. Lê em giş bi kêf û xweşî li ser wê nêbûn. Wek îronîk tê de hebû ku roja îro 23 sal şûn de an jî 25 sal piştî wê nehat kişandin. Ew kesana bela bûne. Yani wek ew bombe û bela bibe. Perçe perçe bûne. Min got ez ê bidim dû şopa wan ez vî filmî dirust dikim. Min lê xiste çûme Serêkaniyê. Yani piştî min ew hevalê me ê çiçan dît meha sisiya bû berî Newrozê bû. Ez piştî Newrozê ez çûm du hefta mam ez ez çûm cara ewil ez çûme Serêkaniyê buhara 2013 bû. Hîn bajar di destê çeta de bû perçakî mezin alîk ji destê Kurda de bû. Ez ji xwe li aliyê Kurda tenê tev dilvîviyam. Aliyê din yanî him dost û hevalê me li wê de him mirovê me li wê de digot wî alî te dît xelkê dibin, xelkê dêşînin, xelkê kuştin heye, xetifkirin heye. Heşt roj ez destpêkê Serêkaniyê mam. Min ew kes ne malbata rehmetî Abid bû min wan dît. Hinek hevalên Îmad bû, Husên bû. Hinek jî ne li wê de bûn. Ji ber ku hîn Serêkaniyê di rewşek pir xerab de bû. Gelek ji wan li alî Bakur bûn, li Tirkiyê bûn. Hinek li Rojava li bajarê din belav hinek çûbûn Qamişlo, hinek çûbûn Hesekê. Ara jî digotin li Hesekê, li Qamişloyê lê kes nizanîbû hîn çûye Ermenistanê. Hevalkî me yê Ereb jî ew jî te beşdarî ew grûpên çekdar bûbûn. Ew jî li aliyê hinek got Rihayê, hinek gotin hîn Ceylan Pînarê me da şopa wan ew heft heşt meh xwar heta me ciyê wan me wan cî kir. Piştî wê yani prosesa wê 2013 de buharê dest pê kir. Em ana buhara 2016 yani tam say sê sal qediya ji fikrê hetanî dawiya wê. Di vî filmî de yani heger em li hember filmê Helebçe bikin zehmetê vî filmî gelek bûn. Rast e ji ber ku tu welat welat digerî li vir wî şûnda karakterê te belav belayî bûne hin aliyê polîtîkî ji te cuda difikirin. Ez bawerim kesek li wir demekî li hemberî. YPG û HPG şer jî kiriye ne wisa karakterek ji wan. Ji ber wî zehmetî wî gorê min jî pir in ama ara ji wir ewekê taybet digire yanî cihê wî cuda ye yanî ara pişkekî behsa wê karakterê xwe ew ê ku hemberî PKK demekî şer kiriye HPG tikek karî behsa Yani ew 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 çîroka ew wêne ji ber ku ara jî me hilbijart ara ji ber ve mînak yani generasyonek pêş me bû kesekî me wek xeyalekê me ji dimî jê digirt. Bo bo min şexsî kesekî wek Yelmaz Gunê bû. Tê tiştekî pir mezin nekiribû. Belê ji ber ku dema xwe da kamereya tîne serê kanê dîmena dikişîne. Salê heştê de yanî gelek tiştên Kurdî wî kişandin. Qeydê wê Mihemedê Şêxo jî cewî hebû ne? Qeydê Mihemedê Şêxo hebûn. Newroza yekemîn li serê kaniyê çêbû darxistin lew kaniya Enhesanê. Gelek detayê serê kaniyê dokument gelek dawetê serê kaniyê çi dikin lê timî min hinek materyalê dîtim bi çavekî dokumenterî qeyd dikir. Pir ji film hez dikir, çêkirina film hez dikir. Carekê hewl da li gel li gel hinek dost li serê kaniyê filmekî darixînin. Bawerim Abdulkerîm bû. Dest pê kirin jî yanî filmek jî çêkirin yanî hezkirina wî ji film re ew ji min re pir balkêş bû derbaskirina wî ji kemîrê re nava civaka serê kaniyê de kesê yekemîn bû ceger kir kemîrê derbas bike yanî ara got ku ewla min biryar da ara gelek sinaet kirin got min sinaetekê ser min muxta min diguhert gelek xel digotin tu dîn tê dev ji Rast e Sinatê tu serkeftî yê tu çî te kemîrê ya dijî tu tê vê de çaw konservatîv civakekî tê dîmenê pîreka bikişînin ew ê li te xin ew ê çî bikin got ez dikeniyam got dûre wexta bi ser ket wexta îca min dev ji kemîrê berda çûme ez çûme baxçe tê film li ser erdê wî baxçe wî ava bûyî gelek dîsa jê re gotin got eynî kesana wê çaxê ji min re gotin Ma tu dîn bûyî tu dev ji wî karê dîsa gotin. Ma tu dîn bûyî tu dev ji kemîrê berde tu bi ser keftî. Yani her awayî jê re digot tu dîn bûyî tu Erê kesekî kesekî balkêşiya ara û şexsiya wî kesekî ceger dikir tiştê nû tecrübe dikirin tiştê bi tiştê ê ew civak nedîtibû tiştekî nuh derbasî civakê dikir tiştekî nuh diafirand kesekî yani hunermend bû bi min ara hunermendekî Ne tablo çêdikir û diçû pêşengeha. Hunermendekî di jiyanê de bû. Yanî tu biçiya baxçê wî an jî xanî wî. Ara dixwest wî baxçê wî xanî dûre bike muze. Yanî gelek tişt didan hev tiştê kevn, kevnare ê ê ê der û dorê serê kaniyê. Dixwazî bike muze, mala xwe taybet çêkiribû. Yanî gelek Ara tiştek tune bû di mala wî de ki bi destê xwe çênekiriye. Kevok xwedî dikirin. Kevok xwedî dikirin. Ara tu carî tiştek sûkê nedikirî. Yanî em bêjin sîstema serbixwe bi xwe bi rastî bi cî kiribû bêyî ku bawakî. Yanî kesekî eleqedarî bi siyasetê vê jî tune bû. Lê mirov hez bû yani ji insana hez dikir. Derdora wî ge ereb bi kurd bi çiçan bi jî hez dikirin. Te'da wî kesekî nedihat. Yanî ew taybetmendiya ara bû ya dijî ara tê doxta kemîra derbay serkanî stûdyo wî hebû. Stûdyoya wî me diçû wexta me sûret digirt me li cem stûdyo datanîn dişandin Helebê tê çê dikirin dixistin laboratorê çê dikirin ji me re danî 35 36 sûret bû. Girêdana wî bi zaroktiyê bi vî awayî me re hebû. Ya dijî ew wekî wek kesekî afirandin ner. Hinekî paralel di navbera xwe de navbera ara de min dît. Yanî ara wê çaxê dest bi dokumenterkirina Serêkaniyê kir. Ez jî vedigerim ez dokumenterekî ser Serêkaniyê çêdikim. Bi vî awayî min got ez ê dîsa bêjim karekî ara berê dest pê kirib ez ê berdewam bikim. Yanî berdewamiya wî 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 karî lê bawakî bawakî din ez bigînim Têxim çarçewakî ser perda spî Arama sanki filmê de piçkekî şikestibû. Yani salan cîrantî kesan re dike û piştî ku şer şerê Rojava diqewime cînarê wî ez bawerim malbatên Ereb û ew piçkek êşandibûn sanki bi we awayî giliyê wî hebû ne wisa? Ara destpêkê de wexta min li ser pelika min nivîsand rola ara daha firetir bû. Ji ber ku min hesab kir ku ez herim Serêkanî, ara hîn Serêkaniyê bi yan jî li derdora Serêkaniyê bi ku ara rêvebiriya film bike yanî rêveberiya temaşevan di film de bikin karakterê karakterê di hundirê film de ku ew ez ara bişopînim derdora Serêkaniyê li orta Serêkaniyê bigerim ew ji min re çîrokê birêve bibe. Ara derketibû ji Serêkaniyê ji ber vê rola wî min li dora li gorî wê min hinekî bi aliyê di fire kir, bi aliyê wêne bêtir fire kir. Di wê derê de Ara yanî kesekî şikestibû derket, kesekî her tişt winda kir. Tiştek tenê destê wî de mabû, du zarokê wî, malbata wî, tiştê şexsî. Yanî cilê tenê li xwe kiribû, wî cilê derket. Her tiştê xwe her tişt ew çûbû yanî zêde. Axa xwe dewlemend, berfireh giş. Yanî aram ji kê re digot. Lê ez barim hevalê wî niha li wir jê re dibên were yanî axa te li vir benda te ye. Erê piştî piştî te dît rizgar kirin jê re dibêjin bi xêr em em planek me wisa heye ku em Heta dawiya salê heger li hev bê ku Arab xwe re bivin û em li ser erdê wî filmê film temaşe bikin û em erd ji bo wî jî ez barim tiştekî taybet be ji bo te ji bo hevalê me li wê de gazî wî kirin yanî ne ji ber film ez çûme wê de gotin gotin yanî kî erdê wî hatibe jêstendin kî ne erd tenê heger erebe be heger mal û milkekî wî çûbe kerem ki vegerin Dîsa ê we. Dîsa ê we yî ji xwe isbat ne tişt ne hebin. Gotin jî yanî me telefonî Ara jî kir ji xwe di film de jî heye telefon. Ara gelkî dixwaze. Ara dev ji wî erdî berneda. Yanî Ara tenê xwe biya tu carî bihata kuştin ser wî erdî wê dev jê berneda. Ê bine mesela zaroka zehmet e yanî ya dijî Serêkaniyê di demekê de yanî dema ew çete ketinê demek pir xerab bû yanî rastî yanî ana qet muqarene nabe vê demê wê demê ana tu derê Serêkaniyê tu karî 24 saeta cada bigeribî pirsgirêk yanî bê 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 serêşandin. Yani wê çaxê kes hesabê nizanîbû bê piştî saetek din roja din ew çi çêbe. Tu bihata kuştin tu ji kîsê xwe diçû yanî. Rast ez wê demê demekî çûm Serêkaniyê me. Zêde dema me tune Ekrem ez dixwazim hevpeyvînê de jî te Zaten ev fîlm demekî xelat li Fîlm Amedê jî girtibû. Ne wisa? Alîkarî fîlm piştgirî piştgirî ji bo were kêşandin piştgirîkî piçûk be jî li vir xelat girtibû. Te jî hevpeyvîna xwe da ew xelat diyariyê Lîsa kir. Lîsa û vê demên dawî pir navê wî tê nîqaşkirin ji ber ku teqîna Amedê de Sînemagerekî me yê hevalekî me yê hêja bû lingê xwe winda kir. Lê niha tedaviya xwe dibîne û proteza wê bavêj ser. Ji bo çi Lîsa? Yani Lîsa bi xwe şagirta me bû tu zanê yani. Ez jî dixwazim tu vekî piçkek kesekî kesekî hezkiriyê sînemê bû. Kesekî yani grûpek bel vê de wexta ez ez dixebitîm heta jî ez tevlî bûme. Ez bi xwe yekê xwe ji Amedê dihesibînim. Lîsa jî xelkê Amedê ye. Kesekî ji film hez dikir. Em bi hev re em Hûn xebitî bûn, tu mamoste dema tu li akademiyê de mamoste bû. Filmê wê me me bi hev re em em ji xwe wexta wê çaxê me filmê wê çê dikir. Di wê demê de piştgirî û Festîvala Amedê dar xistin. Me eyn di wî heftî de me film çê dikir. Yani me filmê wê çê dikir. Belê. Ev bûyerên li Amedê çêbûn, ev lîza derbasî teqînê bû. Yani tiştê herî kare ez ji Amedê re bikim, yani tiştê herî tiştekî biçûk e yani ez ne tiştekî bo bo berdewamiya çêkirina film, bo berdewamiya sînemê. Ji ber ku Lîza kesekî ez di wê baweriyê de me. Lîsa ew ê Dîsa filma çêke hezkiriya wê ji filma re gelek kesekî bi enerjî ez berê ji Alman werim me hevdû dît yani çawa me dest pê kiriye me bi hev re wisa berdewam bikin. Ya dijî ji xwe û piştgirî timî ji bo kesên dest pêkirina filmekî ye. Film film jî me qedan. Me Festîvala Amedê nîşan dan. Tam ew alîkarî bi cî bû yanî. Min min qedand yanî. Ez hêvî dikim fersendekê bidim filmekî din, kesekî din. Ji ber ku zaf hewcedariya me fîlman, belgefîlman û çîrok û bêjî heye yanî ji ber ku êşa me kula me pir e bi rastî. Pekî tu herî dawî ser fîlma me, fîlma Bihuşta me Dixwazî çi bêjî ji ber ku zêde dema me nema em bi wî biqedînin bernama. Yanê destpêk film filmê Helebçe jî min li vê de dest pê kir, ji Amedê dest pê kir. Ev filma jî vayê min ji vê de dest pê kirî. Film Amedê dest pê kir. Cara ewil temaşevanên Amedê ew film. Cara ewil temaşevanê di bi tradisyonek. Yanê ez hêvî dikim ku film yanê li her der û dorê Kurdistanê bê nîşandan, li cîhanê wek Helebçe îmkan çê bibin. Ji xwe min nuh dest pê kiriye dişînim festîvala ez bela bikim. Ez ew wênê ê ku min kişand ê ku min dûre min xwest di rêya film re wênakî nû ava bikim derxim dîsa cîhanê. Wek çawa Helebçe ji alîkî de nehatîbû naskirin him ji Kurda re him ji beyaniya re ji kesên wekî din re. Ya mesela Serêkaniyê jî xelkê Serêkaniyê jî wayî tu bi xwe çûyî Serêkaniyê te eynî ew ciyana te şo tu berî tu berî min çûyî de te şopanî lê wexta te film dît perspektîfên tê guhertin tiştekî şexsî çêdibe girêdanek şexsî çêdibe yani tu min hinek dîmen dîtin li paşxana te û burca ara li ser her tu çûyî ew cem ew yani ara nas nakim ama wan ew dîmen min jî kêşandiye. Ha eca min ew karê ê mesela te kiribe min berdewamî kirî bi tiştekî şexsî têkiliyek şexsî xistiye. Hêviya min ew ew tiştê şexsî ê ku li film nîşan da çawa bê jî cara ewil em nîşan didin ku bi rastî bigê temaşevana, bigê kesên ê me ji bo wan film çêkiriye. Hêviya min ew e jî ku li ser wî wêneyî çawa em dîsa kêf û xweşiyê civiya bûn, dîsa em bi kêf û xweşiyê dîsa bicivin. Heta ew kesê ereb jî ê derbas bûyî yanî zehmet e çiqasî tu bêje rewşeke tê re derbas bû. Ê şaştî kiribe, ê çî kiribe. Yanî ya dijî jiyan berdewamî ye. Her kesekê bigê heqê xwe jî û heger hinek jî tiştekî xerab kiribin divê li gorî edaletê me re wî bîne çîkê. Me re imkan bide çawa li film jî ez çûm cem gişe imkan dayê her yek behsa xwe bike. Imkan bide ew jî yanî nerîna xwe bêje ew jî heta jê tê çîka xwe bêje. Ji bo dawiya dawiyê dîsa em karibin vê civakê li hev bînin. Belê. Ji ber ku ev civak eger li hev neyê yani ez ne bawerim tu miletek karibe Ereb ava 53 sal bi fikrê Erebî an jî li vê de bi fikrê Tirkî dawiya dawiyê dîsa jî xera xera dibin ev welata me. Yani divê me re li hev bicivin, divê me re li hev Ji dilê xwe ji hev dûr e vekin heta me re bi hev re jiyana xwe karib berdewam bikin. Belê. Ez jî pir spas dikim ji ber ku tu hatî tevlî bernameyê bûyî te behsa fîlmê xwe li me re kir. Ez jî serkeftin ji bo guhişta me dixwazim ez bawerim wê pir serkeftî be ji ber ku min temaşe kir min xwe ser navê xwe pir eciband. Spas dikim ji bo hatina te. Gelek gelek spas bo bernameyê te. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe ya Sînemeş. Em ê hefteyeke din bi mêvanekî din dîsa behsa sînemayê behsa Fîlman bikin ser wan nîqaşa bikin. Îro mêvanê me Ekrem Heydo bû me ser fîlma wî du hef fîlmê wî me röportaj sohbet kir û behsa fîlmê xwe li me re kir. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de.